Rejîma Sûriyê proseya dubare avakirina Sûriyê ragihand. Amerîka jî dibêje eger proseyeka siyasî cihê behweriyê newê encam dan, ew peşdarî di dubare avakirina Sûriyê de nakin û Çîn jî amadebûna xwe ji bo alîkariyê tê de ragihand. Amerîka dibêje ku ew peşdariyê di dubare avakirina Sûriyê de nake, ta ku proseyeka siyasî cihê behwerî û bêveger li ber çav were dîtin û encam dan. James Jeffrey şandeyê Amerîkî yê taybet bo Sûriyê li Encûmena Ewlehiya Navdewletî ragihand. Amerîka peşdariyê di dubare avakirina Sûriyê de nake, ne ku proseyeka siyasî cihê behwerî li ber çav were dîtin û were encam dan. Tenê wê demê Amerîka dê peşdar bibe. Jeffrey serbar kir, Wilayetên Yekgirtî dê li ser helwesta xwe bimîne ku alîkariya rejîma Sûriyê lê deverin jêr kontrola wê, divê newê kirin ta ku proseyeka siyasî cihê baweriyê û bêveger were encam dan û got jî di baweriya me de helwesta me û gelek hevpeymanên me yên welatên Ewropayê û Rojhilata Navîn yek helweste û em bi hev re kar bikin, da ku em bê vê fişarê berdewam bimînin. Welatê Çînê jî amadebûna xwe ji bo alîkariyê di dubare avakirina Sûriyê de ragihand. Cîgerê Serokê Çînê Wang Qishan ragihand welatê wî amade ye bi roleke erînî ji bo dubare avakirina aborî û civakê li Sûriyê rabe. Wang di civînê de li gel Hilal, alîkarê emîndarê giştî yê Partiya Behsa Sûriyê behsa wê yekê kir û got ku Çîn ji berê vê piştevaniya rejîma Sûriyê kiriye, ta ku maye tanha desthilat û ew ê diriya bihêzkirina destpêşxeriya bi navê Kemer û rê alîkariyê dê dubare avakirina Sûriyê de bike. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û krîza Sûriyê sala 2011 ta wekû niha û di encama şer û pevçûnan de rûberekî berfireh ji xaka Sûrî û di nav de Rojavayê Kurdistanê hatiye rûxandin û niha jî piştî ku şerên nîzî bi dawî hatinê tê rejîma Sûrî proseya dubare avakirina Sûriyê ragihandiye. Devî ku li Rojavayê Kurdistanê hîn şer û pevçûn berdewam in.